Dadgeha Mafên Mirovan ya Yeketiya Ewropayê ku Tirkiye jî tê de endam e, biryar girtin ku divê Tirkiye Selahedîn Demîrtaş serbest berde. Di vê warê de parêzera Selahedîn Demîrtaş xanima Pinar Bayram ragihand, Weke hûn dizanin ku biryara Dadgeha Mafên Mirovan birêvebir û îdareya Tirkiyê pêgîr nake. Lê belê ew biryara Dadgeha Tirkiyê pêgîr dike ji ber ku Demîrtaş li ser dozeke siyasî li wî welatî hatiye girtin û mafên wê yên siyasî hatine binpêkirin. Lewma divê di dema zû de serbest bê berdan. Lewma biryara Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropayê gelekî eşkere û zelal e. Şöyle bildiğiniz üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Wekî wekî hûn dizanîn biryarên biryarên Dadgeha Mafê Mirova rêvebirin û îdareya Tirkiye girê nade lê biryarên mehkemeyê yên Tirkiye girê dide. Heger wateya gotina Recep Tayyip Erdogan ew bi ku biryara mehkemeyê me aleqeder nake, Ew rast e ji ber ku ew serokê birêvebirinê ye ne serokê dadgehê ye. Bo wê heger beyana wî bi vî rengî be tiştek pozîtîf e. Demîrtaş ji bo mafên xwe yê siyasî hatiye girtin û divê di vê çerçeweyê de di zûtirîn wext de bên berdan mafên wî yê siyasetê hatine binpêkirin û di vê çerçeweyê de mafê opozîsyonê hatiye, mafê xweîfadekirina opozîsyonê hatiye binpêkirin û di vê derbarê de biryara mafê Mahkema Mafê Mirova gelek eşkere ye. Buna ilişkin de Avrupa İnsan Hakları.